Dem baş şagirtno, hûn çawa ne? Em ê îro waneyek nû bibin ji xwe waneya me ya yekem ji beşa çarem e. Waneya me bi navê têgînên bingehîn. Hin têgîn li cem me hene ji xwe ya destpêkê. Xal. Ji xwe xal çi ye? Dibe ew deqa ku serê pênûsê li ser peleke spî çêdike. Em bêjin niha ku ez vê pênûsa xwe ez wilo bikim. Li vir çi cem çêbû? Xalek li cem çêbû. Havaya ew ji xwe serê pênûsê li ser peleke spî çêdike ew xal e. Ya duwa. Xêzika rast. Ji xwe xêzika rast çi ye? Dibê ji rêzkirina xalan li ser heman rastekê re xêzika rast tê gotin. Çawa? Ev xal in. Dema ku ez van xala ez wilo bikim. Li ser heman rastekê re xêzika rast tê gotin. Meyzê xêzika min li vê dê rast e. Ya sêyem nîvrastek. Nîvrastek çi ye? Nîvrastek dibe ew rasteka ku ji hêlekê tenê bi xalekê tê sînorkirin. Bi vî awayî ji xwe ev xêz e bi xalekê tenê tê sînorkirin. Meyzê li vir xal e lê xala duyem nîne. Ya çara. Parçerastek. Parçerastek çi ye? Parçeyek ji rastekê ye, ji xwe bi du xalan tê sînorkirin. Ev parçerastek e, ji xwe bi du xalan tê sînorkirin. Em dikarin vir deynin A, B. Bi du xalan hatiye sînorkirin. Ya pênca tîr. Ji xwe tîr dibe ew parçerasteka bi alî ye. Çilo bi alî ye? Bi vî awayî. Meyzê he ev tîr e, em jê re dibêjin mey bi alîkî ye, ji xwe tenê bi alîkî tê em jê re dibêjin ev tîr e. A B Ya şeşa xêzika piledayî ya vekirî ji xwe. Ew xêzika piledayiyê ya ku her du xalên wê nagihêjin hev. Çawa? Xêzika Xêzika piledayiyê ya vekirî. Bi vî awayî ye ji xwe. Vî awayî meyzê xalên wê yê destpêkê û yê dawî nagihêjin hev. A B. Niha xêzika piledayiyê ya girtî. Pêredayiyê ya ya girtî. Xêzika piledayî ya girtî evaya viya vekirî û niha ya girtî çilo ye ew xêzika piledayiyê ya ku her du xalên wê yê destpêkê û yê dawî digihêjin hev û dibine yek. Vî awayî. Meyzê ev ya destpêkê û ya dawî gihane hev û bûne yek. Ev ya girtiye, ev ya vekiriye. Niha ya heşta xêzika şikestî ya vekirî. Xêzika şikestî ya vekirî çi ye? Dibe ew teşeyê şikestî yê ku ji hinek parçerastekan pevgihayî pêk tê û ji xwe xalên wê ya destpêkê û ya dawî nagihêjin hev. Meyzê ya destpêkê û ya dawî negihane hev. Niha xêzika şikestî ya girtî. Xêzika şikestî ya Girtî. Xêzika şikestî ya girtî ji xwe berovajî ya xêzika şikestî ya vekirî ye. Her du xalên wê yê destpêkê û yê dawî digihêjine hev. Bi vî awayî. Girtî ye. Ev xêzika şikestî ya girtî ye. Ji xwe waneya min tenê ev bû, niha me hîndarî bi hev re çareser bikin. Niha hîndarî li ser rûpela 58 vekin em ê pirsê xwe bi hev re çareser bikin. Pirsa yekê, Em her teşeyekê bigihînin navê wê. Parçerastek, Parçerastek parçeyek tenê ye. He ev e. Ji xwe evaya mêzê ev xal e, ev jî parçerastek e, he ev ya rast e. Xal, he ev e. Tîr, he ev e. Ji xwe tîr me got bi aliyê. Xêzika rast, meyzê li ser me got li ser hin xalan xêzika rast çêdike. Pirsa duyem, em hêmaya rast di hundirê xêzikên girtî yên piledayî xêz bikin. Yê girtî tenê ka niha me meyzên û me ya rast em ê di hundirê wê de çêkin. Ji xwe niha avaya ev girtî ye. Lê ev vekiriye meyzê wilo hatiye bes lê vir vekiriye ev ne ew ne rast e ev jî vekiriye ev jî vekiriye ev girtiye meyzê gihane hev girtiye. Pirsa siya dibê di her teşeyekê ji teşeyên li jêr de çend parçe rastek hene. Ka niha me wa bihejmêrin. Meyzê ev yek e. Du, sê, çar, pênc. Li vir çend parçe rastek hene? Pênc. Ka li vê dê? Yek, du, sê. Li vir sê Parçe rastek hene. Ji xwe wana me bi dawî dibe û ez pêvî me ku we sûd baş jê girtibe û heta waneyek nû bimîn di nava xêr û xweşiyê de.